Emîn, emîn. Dawê Hizqiyel giştik ji Îsahê yekê û heta toliyê, dawê Hizqiyel giştik xizmetê wî 22 sal li ber xwe da. Ji ber wê tu dibînî ji Îsahê yekê teqsîmê ê sifir, ji Îsahê yekê heta Îsahê siyê gi tu sifir Hizqiyel tu dixwînî, tu dibînî çû Xwedê Hizqiyel dawet kir. Dawê ruhî ji Hizqiyel re çi bû? Îsahê yekê heta Îsahê siyê. Bi çi tûnî? Çû Xwedê bi Hizqiyel re deng kir, çû Xwedê Hizqiyel hilbijart, veqetand ji xwe re, tu ji Îsahê yekê heta siyê. Ji Îsahê çarê heta 24, Xwedê xiyan dike ji Hizqiyel re çi uqûbe ew çi êşek bi sebebê gunehkarbûnê milet, bi sebebê îbadet û weseniyê ekê wer ser serî milet. Ji Îsahê 25 heta 32, Xwedê bi Hizqiyel fehmê Hizqiyel dike, dibêje Hizqiyel, ez kê ne bes êşek wînim ser serî milet, lê ez kê êşek wînim ser serî ummetin hene, xelkên hene derdorî miletê Îsraîl ê muaşerat redîa tufsid exlaq ceyîde ê bi miletê Îsraîl re vedon ekê wan jî çi bikim? Îdo nekim. Îsahê 25 heta 32. Û ji 33 heta 48 reca heye û mûdîk ecer heye. Hizqiyel, Xwedê bi Hizqiyel re dibêje, Çû vê miletkê biftilê erdê xwe û heger gi dilê wan bi min re duxribe ez ê jê re bi bavik bim û hewnoyê ji min re bi milet be. Heva reca dawê. Emîn. Tu dibînê di sifir Hizqiyel giştekî giştekî do navê Xwedêy pîroz bi çi meşhûr e, bi çi tê naskirin, her carê Xwedê Hizqiyel çêr Xwedê dike dibêje Xwedê deng kir dibêje hekeze qale eseyid errab hekeze qale eseyid errab yanê wextê Hizqiyel kê terîf kê ew bi naskirin bidê Xwedê dibêje hono got eseyid errab Xwedê erd û ezmên honokî got. Di sifir Hizqiyel gî do 122 car hat zikrandin. Vê no hekeze qale seyid errab yanê he mumkin her îsahê do te bibînî. 122 car hat zikrandin. Wextê tu sifir Hizqiyel tu dixwînê, tu kê tişna tê de bibînê, heger gi te Kîtab Muqedes, pirtûka pîroz te xwendiye, tê pê bihesê. Bes gi ewel car tu dixwînê, tu nabînê vê sûret. Heger gi tu çêrok gî diye, te kitabê pîroz te xwendiye, wextê tu sifir Hizqiyel tu dixwînê, tê vê sûret bibînê. Bes heger gi te caran nexwendiye, tu nabînê. Meselen wekî çi? Di wextê tu Hizqiyel dixwînî meselen Hizqiyel Îshahê ê 34 û 37 do îbara ke ye ew ayete ke ye Xwedê dibêje bi gêndiyar dibêje ez ê ji we re Xwedê bim û wîn ê ji min re çi bin? Milet bin. Ez ê Xwedê we bim û wîn ê ji min re bi milet bin wextê çi? Wextê wîn hundir dilê xwe do wîn vegerin şûrê min wîn îman kin. Wîn zanin di peymanê ecer de piştî hoqo sol Yesû el-Mesîh hat di Korinsos ê du du de Îsahê şeşê ayet de û şeş nefs vê tişt dibêje. Korinsos eşxasê yozmîş dikin di Korinsos ê du duyê de Îsahê şeşê ayet de û şeş nefs û kî vê tişt dibêje Îbraniyîn heşt ayet dehe peymanê nû peymanê ecer nefs vê tişt dibêje û Xwedê tişt heye ayetek heye di sifir Hizqiyel de Xwedê vê ayet di sifir Hizqiyel de we dibê piştî hoqo sol Tu darê tu dibînê êxir sifir ew êxir pirtûk sifir Ru'ya Yuhenna te ro dibêje di Hizqiyel 20 de û Hizqiyel 36 de tu dibînê Xwedê dibêje we navê min nicis kir we navê min xera kir. Wî zanin we navê min xera kir li ku derê de we navê min qirêj kir we xera kir we nicis kir di ku derê de li pîşê umem id din pîşê xelk id din. Tu dibînê di Ru'ya di du de ayet 24 nefs vê tişt we dibêje. Feqale lî ya ebne Adem kul me tecidhu kul. Vê şûr tu bergî û mihtoc e tu zonibe ya Hizqiyel. Û vê şûr gerek tu bixwe. Paşê dibêje, Fefetehtu femî feat'emenî zalike derc. Min devî xwe vekir û vê sifir da min got bixwe. Çi bixwe? Şûrê Xwedê bixwe. Remzik e ji şûrê Xwedê re. Okey? Ayet sê, Weqale lî ya ebne Adem, It'im betnek. Zikê xwe tiji bike, me'dê xwe tiji bike ji vê şûrê. Hizqiyel dibêje, Feekeltehu. Dibêje min vê şûr xwar. Û di hundir min de, di hundir devî min de fesare lî hilwan kel esel. Wî zanin hundir Hizqiyel neşifî bî, hişk bî, hişk bî, hişk bî. Wek wê erdê hano peqî ye. Hişk bî, ne umûdi, ne rece, tiştek tê de tune. Mirî ye, mirî ye li ser xwe de dêgirî. Dibêje nako cî min di nav vano de ye. Ez kê bi kehên bamo. Cî min li vir e, cî min ne li vir e. Ê! Pişê nar xebûr sekiniye û gil xwe dinê. Xwedê bi Hizqiyel re got, Hizqiyel, rabe vê sifir bixwe û vê sifir ekê heyatke ecer di hundir te de çêke. Ekê hundir te ecerlemîş bike. Ekê ruhekî ecer bi te bi te dê. Ekê nirînik û ecer bi te dê. Ekê hêvîk ecer te dê. Hizqiyel dibêje min vê sifir xwe min xwar. Bî hunguv devî min da. Çavê min ve. Îro dixwazim ez te re bêjim. Berî tu xizmet ke. Imla batnak. Imla cewfek. Imla qelbek. Imla fikrek. Heger ku tu ji vê nirîn, tu ji gotinê Xwedê têr nabê, dawê te vala ye, boş e. Xêr e? Lenî dawê Xwedê ji me re. Çi tehdîd dike? Hesab eleqetê me bi şûrê Xwedê re. Heger ku em şûrê Xwedê nizanibin em ê zû bikefin. Hikmê û quwet ne di merîfê me de. Ê min bîdûnî şûrê Xwedê ez ku kim bikim? Ez nizanim du şûr re bikim. Bes kî quwet didê? Hew quwet didê û hew hêz didê. Hizqiyel bi vê holî dike çar milet re denkê. Hûn zanin ehebba? Heger ku Hizqiyel berî şûrê Xwedê bixwaro biçiyo nov milet, ekê bi dilekî hişk bi milet re denkir. Hûn zanin xêr e? Yanî ji miletê Babîl birîn bûye. Ekê bê wîn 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 û Xwedê ke û Xwedê Xwedê nizanin naye Hizqiyel. Biskin şûrê min bixwe, bisebit di şûrê min de, fehm ke şûrê min dibêje çi, fehm ke dawê te çi ye, paşê here nav miletê xwe. Dawê. Dawê, gule gule, dawê ne qusîr av ke, dawê ne herim ez cîkî xwe vekim a îxasê belokim xelk were îctîmaî û here. Evo ne dawê ye. Tu zanê dawê? Dawê her carê tu piştê Xwedê sekinî, tu zanibê muhimê te, tu ji vê miletî re xeber dî hekeza qale Rab. Dawê tu zanibê heger gi Xwedê te ro kir reqîb ji vê miletî re, dawê tu zanibê mesûlete di vê istî te de yê vê miletî. Rojek were xwînê vê milet ê te Xwedê dîno sergên di, ekê ji istî te were xwestin.